Piştî zêdetir ji sê mehan di ser rawestandina civînên Komîta Destûra Sûriyê li Cenevê di navbera şandên rejim û opozisyona Sûriyê de ku şanda rejima Sûriyê destpêkê ve ta dawîn civîn hemî hewlên xwekirin da ku civînên karobarên Komîta Destûra Sûriyaya paşarojê bi ser nekevin. Di her civînekê de kiryar û rêgirî derdixistin hemî hewl kirin da ku ew civîn bi ser nekevin. Êdî ev demeke rejima Sûriyê li hundir û dervey Sûriyê amadekariyên encamdana hilbijartinên serokatiya Sûriyê dike. Tevlîkob awayekî fermî dem nehatiya ragihandin. Lêrê karên destpêkirina hilbijartinan li Sûriyê birêve diçin. Li gor çavdêran bi tenê serokê rejimê li hêviya erêkirinê ji hevalbendên xwe yên herêmî û navdewletî Rûsya û Îranê maye. Di demekê de ku opozisyona Sûriyê jî di vê derbarê de dibêje tu buha û rewatiya her hilbijartinekê li Sûriyê tune ye. Eger biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî 22/4 bi temamî newê cîbcî kirin. Li gor şopandina malpera El-Hurra Amerîkî di vê derbarê de balyozxaneya rejima Sûriyê li bajarê Abûdabî a welatê Îmarat wekû yekem gav di vê derbarê de roja sêşemê ragihand ku dest bi amadekirina lîsteyên hilbijartinan yên welatiyên Sûriyê ji nişteciyên welatê Îmaratê kiriye û daxwaz ji hemî welatiyên temen zêdetir ji 18 salan kiriye. Navên xwe diriya lînkekê re ku wê destnîşan kiriye li ser malperên civakî tomar bikin da ku beşdariyê di hilbijartinên serokatiya Sûriyê de bikin. Li gorî Hamajê derê balyozxaneya rejima Sûriyê di daxuyaniya xwe de roja 25 Nîsana niha wekû dawîtirîn roj ji bo tomarkirina navan destnîşan kiriye. Ew yek di dê xuyanî ku rejima Sûriyê kar li ser rêkarên bilez di dema niha de ji bo hilbijartinan dike. Ev gava ku balyozxaneya rejima Sûriyê da ye. Gava tekane ye ku hatiye ragihandin. Lê zanyarî hene hemî qunsulxane û balyozxaneyên rejimê li hemî welatên lê dimînin hatine agahdar dest bi amadekariyan bikin. Ji dereke taybet ku nexwest navê wê were eşkerekirin ji malpera El-Hurra re dazanîn li vû tevgera rejimê di vê derbarê de ji beriya du mehan ve destpêkiriye ku di civînên Partiya El-Behz de û rêveberiya berepêdana siyasî a artêşa rejima Sûriyê û navendên rewşenbîrî encam dane. Giştname di vê derbarê de giştine hemî balyozxaneyan lê dervey Sûriyê û komkirina alîgiran jî di nava Sûriyê de destpêkiriye. Nêzik dê proseyên rêklamên hilbijartinan dest pê bikin. Lê tanha roj û dîrok nehatiye ragihandin. Lê eger heye ji nişkê ve werin ragihandin û dem jî wê li hêviya dîtin û biryara welatên hevpeyman bi rejimê re bimîne ku beriya demekê jî balyozê rejimê li Rûsyayê Riyad Haddad anî ziman. Hilbijartin di dema xwe de werin encam dan. Hevdemî li ber çavgirtina rewşa belavbûna koronayê. Tevlî ku ji dema malbata Esed dest daniye li ser desthilatê li Sûriyê ji serokê rejimê yê berê Hafız el-Esed ta bigêje kurê wî Beşar Esed. Tu kes ji bilî wan nehatiye hilbijartin û ne kes dikare di welatekî wekî Sûriyê de li jêr destê desthilateke şofînîst stemkar xwe hilbijêre. Her dem bi zor û xap û tirsandinê dengdan birêjeyên pir bilind bi dest xistine. Lê di sala 2014 de piştî şoreşa Sûriyê wekû lêstokeke siyasî du kesên din di ber serokê rejima Sûriyê Beşar el-Esed re xwe hilbijartin. Lê dîsan Beşar el-Esed bi piştavaniya Rûsya û Îranê ma serok. Di 16 adara sala 2021 de Amerîka daxwaz kir tu kes bi hilbijartinên li Sûriyê werin kirin newe xapandin. Li ser zarê balyoza Amerîka li netewên yekgirtî Linda Thomas Greenfield hatin pesandan ku ew hilbijartin ne azad û ne jî rastiya wan heye ne jî turawatiyê di der rejima Sûriyê serokê wê Beşar el-Esed. Yekîtiya Ewropayê jî birêxistina van hilbijartinan red dike ku Josep Borrell li ser zarê wê got ku ew hilbijartin nikarin çareseriyekê ji krîsa Sûriyê re bikin. Ne jî li ser asla navdewletî pêwendî li gel rejimê tên guhertin û pêş dikevin. Eger hilbijartinên serokatiya Sûriyê hatin encamdan dê li gor destûra sala 2012 bin ya ku serokê rejimê Beşar el-Esed biryara wê dayî ku opozisyona Sûriyê jî wê destûrê nerewa dibîne ji ber ku di rewşeke nerewa de hatiye encamdan bi tu awayî ji rewşa Sûriyeyan hare neguncawe. Ji alî xwe ve opozisyona Sûriyê dibêje encamdana van hilbijartinan nerewa ye. Dê wekî hilbijartinên 2014 bin tu qîmet û buha ji wan re tune ye. Ew yek serokê şanda beşdar di Komîta Destûrî de ji aliyê opozisyonê ve Hadîl Behra beriyan hate kes kiriye û gotiye bê cîbcîkirina biryara 22/4 a Encûmena Ewlehiya Navdewletî bi temamî tu buhayê hilbijartinan li Sûriyê tune ye her wiha ew hilbijartin nerewan e. Ji bo Rêbaz News, Elî Umer.